Em dê zêdetir ser vê mijarê rawestîn. Mêvanekî me heye birêz Xelîl Xazî, endamê Komîteya Darayî li Encûmena Nûnerên Iraqê. Bi awayekî rasterast li Bexdayê li gel me ye. Diktor, ev dema baş bîtin. Yasa, bijîn bo proje yasayê bo yasa li rojnama Weqayê hate belavkirin. Aliyên opozîsyon û ew bi nav opozîsyon dibêjin divêtin Hikûmeta Herêma Kurdistanê hemû pabendiyên xwe cêbecê bike da ku Iraq bişêtin eva li ser milê wê ye cêbecê bike tu beşa budca Herêma Kurdistanê bişînîtin. Aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêjîtin me hemû pabendiyên xwe cêbecê kirîne evandî hencet in. Tu wekû endamekî Komîteya Darayî Hikûmeta Herêma Kurdistanê pabendiyên xwe eva li ser milê wê ye hemû cêbecê kirîne yan ne? Eger cêbecê kiribin Bexda çi ji Herêma Kurdistanê divêtin? Silav bo wên birêz û bîner û bîsterê Kurdistan 24 û hemî xelkê me li Herêma Kurdistanê tiviya rastî min bi peyamekî tirêka re bigehîn me hemî xelkê me ku ew kesanê deve çend sal e dihot qutan bû hindê ku hikûmeta herêmê eger hat û neftê û dihatî teslîmî Bexda biketin dê hemî şayestêt me yên darahiyên. Rastî ev e maweyek e yanî wekî dibêjin yê ker bûn yê lal bûn bo hindê ku neşên dîfaê ji ew bo şûnê di xwe bikin yê berî vê gavê û hemî tişt êxiste xetayê di hikûmeta Herêma Kurdistanê ev rûke lal bûyne û neşên hîç bersive xelkî bidin. Hikûmeta Herêmê diyar kir bo bo hemî layena ku şiyaye hemî amadeyî dirustkirine hemî tişt dîf yasa û dîf Pêtiviyên ku bo hindê ku beşe bûdceyê herêmê bête rewanekirin hemî amadekarî kirine, hemî data û tişt berhev kirine bo hindê ev e jî îtîrafa Dîwana Reqaba Malî ya Îttîhadî li Bexda ku ewan bi xwe îlan kiriye, me bi xwe serokê dîwanê dîtiye gotiye Herêma Kurdistanê û şandê wê hemî data bi şiklekê şefaf û hemî melûmat û Yê dahatê nav xwe, yê îttîhadî û hemî û yê neftê hemî hazir kiriye û berhev kiriye. Lê bi rastî hikûmeta Bexda, hikûmeta federalî we rastî çi îhtîmal e gelek layenê dihên ku di nav wezareta re bi taybet wezareta darayî ya neftê bo hindê rêgiriyê dikin bo hindê ku ev bûdce bête encamdan û bête cêbecêkirin ew peywendî bi Herêma Kurdistanê ve. Helbete ev e maweyekê dirêj e, rênmayî jî derketîne û di weqa Iraqê de belav bûye û dîsan wezaret jî rênmayê di xwe taybet li pey wan rênmayê di giştî hatîne dariştin. Lê her car daxwaza hinde tiştê dinî dikin, her car daxwaza bi taybet hinde tişta bi tefsîra xwe tefsîr dikin, vên tefsîra xwe bo yasa û distorê wekû xwe bikin ne wekû waqi' hey. Bi taybet girêdayî babetên dahatiyê navxweyî ku heta nuke yasa îdara malî jî duristî ev babete ne terîf kiriye, bi tenê ev jî tête bikarînan bo îstîxlalê we hîç rengekî nabîtin û nebûye ku hikûmeta federal babetê mûçin ferman bi şayestên darayî yê Xelkê Herêma Kurdistanê hindek gîro biketin. Taybet mûçe û parê xanenişîna belê. Efû diktor. Berî niha teman gotin serokwezîran serokwezîranekê rast e ser bi aliyekî ve lê bêlanenet van pirsa de mamele diketin. Wezîra darayî wezîreke hesabê bo axiftina kesê naketin, bi gotina kesê naket, her tiştek yasayî bîtin dê cêbecê biketin. Ev aliyên ku di nav van wezareta de ne ev ê ku tu dibêjî yanî di bin deselata nek ya serokwezîran ya wezîrek ye jî meqûl e deselata wan zêdetir bîtin ji ya wezîrî û ya serokwezîran evan kêşa bo hinartina budceyê dirust dikin ku 100% yasayî ne û perlemanî deng pê daye. Rast e serokwezîran e lê li Bexda an Iraqê tu hesab neke ew dewleta muesesatî ye û ewa serokwezîranî got Hema xilas dê te encamdan. Iraq pireş hêrişêt yanî hêzêt çekdar, pireş layenên ku bi taybet dijî Herêma Kurdistanê kar dikin û hindek layenên taybet dijî Partî Demokratî Kurdistan kar dikin û layenên Kurdistanî jî hene li Bexda rolekê gelekê nêgetîv dibînin bo hindê ku hikûmeta herêmê bête lawazkirin, bo hinde berjewendiyê taybet û bo hinde berjewendiyê hinde layenên diyê Eqlîmî û yê navxweyî jî kar dikin bo hindê ber hindê. Ev astenge hemî têne danan yanî ji gelek lawe ve ye. Wezîra Darayî bi xwe, em li berî mudekî ez bi xwe li dev bûm, min pisyara vê çendê jê kir. Yanî bû nima gotî ez saet gelek zî hatîme dewamê bo hindê yanî bo heyva çûyî ew parê trawa nekirîn ku ez kîtabê îmza kem lê gotî çendîn rêveberên giştî hene herêk ji layenekê siyasî ve ye herêk zexteke siyasî şirket babetî gîro diken we heta bo bo kîtabeka an nivîsîneka durêzî gîro diken bi saeta yan bi roja. Eve jîngeha giştî ya karê siyasî ye li Iraqê. Bila em eger ne projê bo ceyî boye yasa reîs wizara mulzem e hemî cêbecê ketin bo hemî bo herêmê bo hemî parêzgehê Iraqê bo hemî wizareta. Heta nike bi duristî hemî wezareta nehatiye cêbecêkirin we bes babetê wana rêveçûne babetê mûça babetê Şayistên xanenişîna û rîayê û wekî dibêjin mezaxtî rojaneyî dam û dezgehên hikûmetê ev e rêve çin. Babetê projê nî gîro bûyne. Bes li Herêma Kurdistanê biborin babet gelek kîrtirê ji vê çendê. Babet mûçê xelkê, mûçê fermanber e, şayistên darayî yê hemî xelkê Kurdistanê. Wekî me got yê xanenişîna û yê rêya îctîmaî û dîsan hemî ew mezaxtiyê diyê dezgehên hikûmetê. Ev hemî rawestiyayî ne yanî hîç hîç kojmekî para nehatiye hinartin. Ev bo herê bar yanî wez'ê herêmê ne wekû yê Bexda ye. Bes belê. Diktor bibore zanî çend cara dîwana çavdêriya darayî bêjîn ya Bijîn ya Federalî hat serdana Hewlêrê kir. Li gel Dîwana Çavdêriya Herêma Kurdistanê bijîn roniş nexwar bedodaçûn bo hejmara fermanbera kirin. Bûn hemû wirdekariya kirin çi mişkîle nebûn. Niha ew daxwaza çi dikin? Yanî vê çi bête kirin? Hikûmeta Herêma Kurdistanê çi biketin da ku ew beşa budceyê Herêma Kurdistanê heye bişînin? Yanî xwe pêwîst naketin hemû heyvekê dubare şandeke ji Herêma Kurdistanê biçîte Bexda Da pişka wê heyvê jî firê kin. Ne axir eger babet bû kete mîkanîzmek wergirt û wekî dibêjin tifaqeke dûmayî hat, mefroz nîne hemî heyvê bihên. Hemî heyvê ev babete nîne hemî heyvê bên û pişka herêmê hesab bikin. Yani Weke çi dixwazin, çi divê? Wekû sîstem dête dayînan. Dê Nuke yanî ez bînim bes egerên siyasî ne, egerên givaştinên siyasî ne ser me, eger ne pêr qewl bo wefdê hikûmeta herêmê bêt lê Bexda daxwaza îtîzarê kirin gotî em gotî em dê heftiyekê gîro bîn ji ber ku wezîrê naftê çûye Tirkiyê an dê şite Tirkî. Rastî ev e ne hecet e bo hindê ji ber ku wezareta naftê ne serwezîr rastiya ye Wezîra Darayî mewcûd e, wekîlwezîr û hemî rêveberên giştî mewcûd in. Ev ê taybet jî tîm teknîkî ne ev ê di vê gavê. Yanî hin pêtivî hizûra wezîra jî nabîtin. Lê bi rastî ev e hemî dîtina min, hêcetên givaştina siyasî ye ser hindek layanên siyasî Iraqê ve ser Herêma Kurdistanê yariyê bi hest û û meîşetê xelkê Herêma Kurdistanê dikin. Ev e jî bi rastî bo hindê ye ku me hemî me hemî hicet jî bo nehêlayne lê ev e merema we serekî ye ez dibînim çi arêşê teknîkî nemayne me wefdê herêmê dîtî hemî ew erkê xwe yê cêbecê kirî hemî ew data û û nivîsîn û yê peywendîdar babetê bo cêve hemî amade kîne berhev kîne bo wana. Lê bi tenê gîrokirin babetekî Doktor ew ser çi esas diganê daxwaza sed ji seda dahatê ne petrolî dikin madem ku li budcê de sedê Ew dibêjin ne yê petrolî yê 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 navxweyî ne yê siyadî yanî ne yê îtîhadî ne yê menafida û gumrika. Belê belê ew dibêjin dîf yasa îdara îdara malî. Hemî ew dahatê neyê federalî hemî bo xezîna dewletê vê dibêhne ve. Yanî naçê bitin, yanî tiviya hemî dahatê zerîba û yê hatin û çûnê û yê ev hemî rusûmatê bo hikûmeta bo xezîna federalî bizivirin. Eve jî bes yê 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 menafida jî bes yê menafida gumrika ew 50 salê zivrît bo wan parêzgeh û herêmê ku ew xalê sinûrî heyn. Eve tefsîra we ye. Ber hindê aloziyeka û teşwîşeka mezin a heye di vê meselê de. Yasa darayî lazim e tehdîd ketin. Yanî ê yanî êkila ketin van şêwazên dahatin. Eve vê gavê taban her tiştekî neyê wazih bê di gelekî di yasayê de ekîd ew û mehkema îtîhadî dê bi xwe tefsîr ken bo layenê xwe. Ji ber hindê bes rastî arêşe ne bes ew arêşe di mezintirê teyn arêşe yê di bihayê de weberhênana petrolê ne, yê di neqlê ne, babetê ew qerzê di me wergirtîn 400 milyar û 200 milyar hem ya divên di êk wext de bibirin yanî heyvane ev hemî welê diket ku ew parê bête bo Kurdistanê bête hinartin Diviya givaşneka mezin hebît heta ku bişên bûdca dabîn kin. Heta vê gavê hosa ye bes bi rastî rêkeftinêt û algoriyê siyasiyê di heyîn babet yê pitir înşallah bo hindê ve biçîtin ku babet ez pîvî min heta dûmayê çika heyvê babet êk labît ev ew e destpêka heyva ne hemî babet bikevîte ser wekû dibêjin mîkanîzmekê ser sikekê bo hindê Ku heyvane şayistên darayê bi şiklekî dirust bêhne hinartin û ez pêvî me ku dî vê Herêma Kurdistanê wekû îstîqrareka malî û îqtîsadî bibîn teve. Eger ne bi rastî diviya helwêstekî siyasî xelkê Herêma Kurdistanê hebît, helwêstekî yanî yê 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 êkrêzî beramber van givaştina bo hemî layenê dî jî ew ê ku xwe hesab bikin opozisyona di hikûmeta Herêma Kurdistanê bi wa diyar bû ku hikûmeta federal hîç ne Eger her berdewam bû diktor yanî eger her hincet girtin û şayesteyê darayî nehinartin ev helwîstê tu behs lê dikey dê çi bît pêwîste çi bête kirin yanî çareser çi ye li dimayekê? Eva tuya layenên siyasî ev ê kurdî yê pişikdar hemî di îtîlafa îdara dewlet de tuya mewqif hebîtin we tuviya li beramber vê çendê rawestin. Bes ez hîvî dikem yanî ez an ez bi umêd im nagehte vê çendê we babet dihêne çareserkirin. Helbete wekû min îhtîmale berî çend sala jî gotî rêja me di bûdcê de 10 bit, 5 bit yan 50 sedê bîtin ew dê her hindê firêkeniya wa divêtin. Ew her dê ser hedê kefafê bo me firêken, bi çi hesabata bikin, çawa bi dê wekin. Ji ber ku nûke bi rastî layan hemiyê taybet yê teqlîmî mayê xwe divê çendê dikin we Dijî gelek ji wa dijî berjewendiyên xelkê Herêma Kurdistanê ne. Zor baş e diktor. Bo hindê em hîvî dikin ev layenên Iraqî jî bo vê çendê hişyar bin ku Herêma Kurdistanê cizekî muhîm e ji Iraqê û xelkê wê pêşkeftin û avadaniyeke aborî ya bi xwe ve dîtî ev e jî xalêt wekû bi cigiriya aborî layenê dewlî Bo Iraqê jî têne hesabkirin û em hêvî dikin ku babet ev babetê wisa çareser bibin. Zor spas birêz Diktor Xelîl Xazî endamê Komîteya Darayî li Encumena Nûnerên Iraqê ji Bexdayê spas ku hûn li gel me bûn.